Edlayî wera xûşk û birê min î hêja û delal, gudarvanê hêja. Ez ê îro wera danasîn kim behsa hevsûdiyê û çavnebariyê. Çi cureyî xilas vin ij hevsûdiyê û çavnebariyê? Încîla pîroz çi eyan dike bona çavnebariyê? Silêman serê çara rêza çara de divêje, Min dît gelek karkerê îş û karê xwe de pêş diketin. Mirov hevsûdî û çavnebarî li hevalê xwe dikirin. Ev jî mînanî bakî boş û betal bû. Naha werin em bivînin çi ye hevsûdî û çavnebarî. Kengê mirovek pê karê xwe pêşketiye û pê re jî tiştekî wî heye wekî ya te tine, Lê gelekî jî dixwazî ya te jî heve û çaxê kar û xevatê te jî pêş da naçe lê karê yê pêşberî te hergav pêşketî ye û ji ber wî tiştî çavnebarî û hevsûdî cem meriya çêdive. Ez ê niha bixûnim, Aqûb serê çara rêza duda de çi divêje? Çavê we li tiştan e, lê destê we nakeve. Dikujin û çavnebariyê dikin, lê nikarin bigihîjne wê meremê. Hûn hev re dikevine hecetê û şer dikin, lê dest naxin, çimkî hûn hîvî ij Xweda nakin. Niha wekî nîreta metrefa te heye, ji ber wê yekê tu difikirî wekî yê dinê re heye lê ya te tine, ew dikare lê tu nikarî, ew serkeftî ye û pêşkeftî ye lê tu na û li vir fikir û raman pêş de tên. Ez ji wî çi xirav û kêm im. Û gelek mal û malbata de Kulfet û pîrekê geleka diaxivin û divêjin, Hila malxê wê zilamê wê binêre, mêzek e. Yan gelek zilamên pîreka jî divêjine kulfet û pîrekê xwe ra, Hila pîrekê filankesê binêre. Û eynî bînanî vî tiştî zarok jî divêjine dê û bavê xwe. Dê û bavê xelqê sava zarokê xwe gelek karê baş dikin. Û hema li vir şer û qerebalix pêş da tê malê de. Aqûb serê çara rêza duda de divêje wekî ji ber vê hevsûdî û şer malê de çêdive. Galatya serê pênca rêza bîsta de jî divêje hevsûdî ew nava hesavê karê bedeniyê de ye. Xwedan bona pirs girêka hevsûdiyê girîngiya ferz û mezin daye, wekî nava qirara dehe temiya da hildaye û hema temiya daha bona hevsûdiyê ye. Derketin serê bîsta rêza hevda da divêje, Dilhavêjiya mala tukesî nekî. Ne dilhavêjiya kulfeta tu kesî, ne xulamê wî, ne cariya wî, ne gayê wî, ne kera wî, isa jî tu tiştê tu kesî. Temiya daha li vir jî dîsa dubare dike bona havêjiya dilê meriya. Çima hergav bona dilhavêjiyê behs dike? Çimkî hevsûdî çêdive ij dilhavêjbûnê. Niha binêrin, dilhavêjî normal e, lê ne baş e wekî dilhavêjiya te ij hebûka xelqê çêdive. Hema ev jî îdî hevsûdî ye. Vira pirsgirêka binyata te ye. Pirsgirêk ew e wekî tu xwe hê hêja û layiqî wî tiştî divînî nek tu yê pêşberî xwe wekî wî rewşî de ye. Meselekî vî cureyî heye, em kêranê çavê xwe de navînin lê kelemê çavê xelqê de em divînin. Hema li vir jî merî dest pê dikin gaznê xwe Xweda ra dikin. Divêjne Xweda ne em hêja û layiqî vî tiştî ne. Ez hê hêja bûm lê te neda min te wî ra da. Kayên jî digote Xweda te çi ra pêşkêş û hediya min qebûl nekir û hema vî cureyî gelek ber Xweda gaznê xwe dikin. Gelek jî divêjin, Ez hê hêjayî û layiqî wî tiştî me. Hema li vir zanivin wekî hûn Xweda sûcdar dikin. Lê em gotî gelek fesalvin wekî Xweda sûcdar nekin. Lê wekî em rastiyê pê çavê rahaniyê bivînin van hemû tiştan nek tu pê çavê bedenî hema li vir em ê fehm bikin wekî ev hemû xezne wekî me re heye em hêjayî wî tiştî nîn bûn. Lê ev rehma Xweda ye. Wekî em bikine bîra xwe em kê bûn? Û xofa milûktiya Xwedan wê bê emrê me de û em ê ji Xweda razî vin sava her tiştê xwe. Nek tu em ê gazin û loma bikin ber Xweda, lê em gotî razî vin ji Xweda wekî me ra mal û milk û malbat daye û me ra kincê xakirinê daye Pê re jî em razîbûnê bidine Xweda û em ê loma û gazin nekin, wekî mînanî meriyê dinê me re tine erebe û telefona baha, tine me re ew sihet û qewat, çi cureyî cem meriyê pêşberî me heye. Mal û milk tine, wî cureyî çi cureyî cem Meriyê pêşberî me heye. Lê em gotî bêjne Xweda, em ji te razî ne. Em şikiriyê didine te. Çi tiştê me heye, ew ji xêra kerema te ye Xweda. Meriyê hevsûd, meriyê ne razî ne. Gelek wê min re qayl nîn vin, lê ez divêjim, ew pirs pirsa binyatê ye. Bikine bîra xwe. Kengê divêje lê ez Hêja û layiqî vî tiştî me zanivin ji ber hevsûdiyê divêje. Niha çi cureyî xilas vin ij hevsûdiyê? Me xever da behsa hevsûdiyê, me zanibû ew çi cureyî xa kifş dike û me zanibû wekî ew tiştekî bedenî ye. Peydabûna wî guneyî pêş da tê ij kubariyê. Niha dive wekî ew kes ij guna xilas ve. Erê, çêdive wekî ew kes xilas ve ij guna. Wekî temiyê vê danasînê gudar dike, dil û can û dilrast eşkere qebûl dike û bêje erê, Ev problema ba min heye û ez dixwazim azavim ji vê problemî û pirsgirêkî lê ez dixwazim bêxêlif jiyanekî nû bi pîrozî ber Xweda bijîm û ez dixwazim ji vî guneyî xilas bim. Sava ûra jî em gotî gotina yekê Pêtrûs serê duda rêza yekê hetanî duda bikin. Pêtrûs dibêje di her cure xirabî, derew, dirûtiyê, hevsûdiyê û xeyb ij pêsîra xwe dawşînin. Mîna zarokê ber bistanê heyra şîrê neqelp ruhanî bin, wekî hûn bi wî Bona rizgarbûnê mezin vin. Niha wekî we tema kerema Xweda dîtiye, hûn bahariyaxa Xweda tînin? Wekî hûn bahar dikin Xweda rastî emrê we daye û wekî we dawa kiriye û we cawa bersiva dawayê xwe standiye? Dawa Xweda re bikin wekî hûn bikarvin ij serxa Barê gunê hevsûdiyê, nesbûnê, xapandinê û dirûtiyê ji serxa bavêjin. Wekî xebera Xweda divêje bavêjin, wekî sane çêdive wekî merî serxa bavêje. Hevsûdî gelek tiştekî talûke ye, ziyan û zirarekî mezin e. Aqûb serê sisiya rêza çarda hetanî şanzda da divêje, lê heger we de hevsûdiya xirav çavnebarî hene, kubar nevin û rastî derew dernexin, ew serwextî ne dayîna jorin e, lê ya dinyayê ye, ya meriva ye, Pûç û ij cin e, çimkî ku hevsûdî û çavnebarî heye, li wir bêterbetî û her kirinê xirab jî hene. Hemû şer tên ji ber hevsûdiyê. Lê ku derê ye hevsûdî? Hevsûdî nava dil de ye. Riya xilasbûna hevsûdiyê û çavnebariyê temizkirin û paqijkirina dila ye ij hevsûdiyê. Niha ez ê bixûnim. Behsa wî dermanî kîjan nivîsar e? Yekê Korintî serê 13 rêza çara de divêje. Hezkirin sebirdirêj e, şîrin e. Hezkirin hevsûdiyê nake, kubar nave, babax nave. Min xand û me gudar kir, wekî meriyê hevsûd gotî hezkirinê hîn vin. Meriyê hezkirin nav wan de heye, hevsûdiyê nakin. Bendê dilê wan de hezkirin heye, Navêjin çira ev kes ha dijî, lê ez na, lê wê şavin wekî ew kes, ew merî isa dijî. Dema dê û bav divînin wekî zarokê wan ser dikevin, qet navêjin çima zarokê me bi ser dikevin lê em na. Çira navêjin, çimkî hez dikin zarokê xwe. Bê guman Em li ser dê û bavê normal diaxivin. Wekî hezkirina dê û bava heye hindava zarokan da, wê şav in û wê firnaxv in ser derecê baş va. Şabûna xwe tevî meriya nivî dikin û divêjin wekî zarê wan gihîştine dereca û rewşa wî astî. Tu yê pêşberî xwe gotî hez bikî eynî bînanî xwe. Wekî tu bikarvî yê pêşberî xwe mînanî xwe hez bikî, tu azayî ij hevsûdiyê. Gudarvanê hêja em gotî hilbijartinekî bikin, em emrê bedenî dixwazin bijîn, pê guna yan emrê ruhanî bê gune. Meriyê ruhanî çavnebariyê nakin, lê ew ê dikin ne ruhanî ne, ew ij binyata bedeniyê tê. Çi cureyî nema Galatyayê de divêje meriyê bedenî nikarin hez bikin. Meriyê bedenî xwe hez in, Ew na difikirin tenê bona rewşa jiyana xwe. Ew na dilteng divin, kengê îşkarê yekê serkeftî dive. Hema li vir jî ez ê bona dawiya dûmayîka danasînê bixûnim, Lûka serê hefta rêza 47 de çi divêje? Bona wê yekê ez te re divêjim, gunê wê ku gelek bûn hatine bexşandinê, loma ewî gelek hez kir. Çimkî kê re gelek tê bexşandinê, gelekî hez dike. Lê kê re hindik tê bexşandinê, ew hindikî hez dike. Heger em niha fehm bikin wekî em Çiqas hatine efûkirinê, em ê jî bikarivin hez bikin û efû bikin kesên mayîn. Wekî em fehm bikin wekî ew çi jî me re heye ew iş kerema rema Xwedê ye. Me re hatiye dayînê û em hêjayî wî tiştî nîn bûn. Em ê wî çaxî bikarivin yê pêşberî xwe hez bikin û efû kin. Û wan bibexşînin, çimkî nava hezkirinê de hevsûdî û çavnebarî tune. Bimînin edlaya Xweda de gudarvanê hêja.